Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çîrok ji kitêba pîroz em bi zimanê kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette nihe temam bikin. Wexto gi Mesîh den dikir, reîsê heykel hat, jê re secde kir û got, Qîza min naka mir. Lê belê were û destî xwe dîn ser wê hewê rabe. Û Mesîh û şagirtê di xwe ve vê re çûn. Û bi rê de jinkek nexweş 12 sala xwîn jê diçû, ji paş Mesîh ve hat û destî xwe bi kincî wî kir. Çimkî wê di dilî xwe de digot, Ger ez destî xwe bi kincî wî bikim ez ê rehet bibim. Mesîh li xwe fitilî hewdî û got, Înan ke qîza min, îmanê te te rehet kir. Û jinik di wê wextê de rehet bî. Wexto gi Mesîh gihîşt mola wî reîsî, dî pir xelk kom bîye û didêgirîn û dilorînin bi ser qîskê de. Mesîh bi wan re got, Derkevin, çimkê qîzik nemiriye lê xew kiriye. Û wê mileto giştik ji xwe re pêkenîn. Wexto gi milet giştik derxistin dervo, Mesîh ket hindir û bi destê wê girt û qîzik ji mirinê rokir û wê xebero li wî welotî belo bî. Wexto Mesîh ji widerê bi der ket, Di mere kûr ketin pê wî û dikirin qêre û digotin, Ya lawê Dawid li me wer rehmê. Wexto Mesîh hat mal wanî di kûr hatin cem wî. Û Mesîh ji wan pirs kir, Hûn bi min îman dikin gi ez kanim we rehet bikim? Ê di kûr vê ro gotin erê ya Xudan. Wê çaxê Mesîh destê xwe dîno ser çavê wan û got, Gur îmonê we milo bibe û çavê wan vebîn. Û Mesîh hewno temi kirin wî tiştî bîye gehewil nedin. Lê belê hewno bi derketin û li gidero belo kirin. Wexto gi hew bi derketin û çûyn, merîkî dîn û exrez û şeytan tê de honîn cem Mesîh. Piştî Mesîh şeytan ji wî bi der xist wî merî deng kir. Û wê mileto ecêb man û gotin, Tiştî wekî vayê li Îsraîlê giştikî çênebûye. Lê belê Firîsiyo gotin, Hew bi reîsî şeytano şeytên derdixe. Mesîh li bajaro û li gundo digerî. Û di heykelê wan de den dikir û dielimand û bi mizgîniyê ezmên bond dikir. Û her yekî nexweş û zeîf di nav milet de rehet dikirin. Wexto gi Mesîh wê mileto dî, dilê xwe pê şewitî. Çimkê hewno bîne wek pezikî vê şivon. Wê çaxê Mesîh bi şagirtî di xwe re got, Pale pir e, lê ê biçinin kêm ne. Ji Xidonî erd bixwazim, gi paleciyo bişînê paliyê biçinin. Ge pirsik kesî heye, suolik we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00 961 71 93 72 67.